Ronahîxistineke bêhtir li ser diyardeya hevgirtina çek û bandora wê di pêşeroj de berê xwe dime cem birêz Hesen Keleş pisporê perwerdeyî û derûnî. Mamoste Hesen dembaş, destpêkê de dixwazim te li ser wê çendê rawestê sedemên sereke yên belavbûna çekan û hevgirtina çek ji aliyê xelkê ve di civakê de çi ne? Ew sebebên reîsî çi ne berdewam? Dem baş bo te û temaşevanê Ark TV mamoste. Gelek spas. Bi rastî babeta raştçek ji aliyê zarokan ve weger pospor û dîrasat û ebhas li ser ditekînin bi rastî gelek sedem ji vê meselê re derdikevin. Belê. Ji wan sedema meselen em karin bêjin sedemin mujtem'î hene, sedemin îctîmaî civakî. Belê. Sedemên aborî, îqtîsadî li pey vê meselê hene, sedemên siyasî hene û sedemên talîmî û eskerî jî hene. Ev sedemên hatev arîkar in îro di Kurdistana Sûriye de, îro di Sûrî giştî de û zarok berî xwe bidine hilgirtina çek. Bi rastî jî di vî babetî de taderîk herî mezin li zaroka dibe wextê ku berê xwe didina raştina çek. Baş e, ev sedemên ku te behs kirin mamoste Hesen, ew keşûhewa, ecwa, ê ku tu behs dikê li Rojavayê Kurdistanê hene heta ku gencên me rû li helgirtina çekan girtine? Bêguman mamosta Zinar, Sûrî giştî û Kurdistana Sûrîye bi taybetî piştî şoreşa 2011 û heta weke niha gelek sedem peyda bûn zarok berê xwe bidina raştina çek. Bi rastî raştina zaroka ji çek re weke divê di va zirûfê mueqed de ê Sûrî pê re derbas dibin û taybet Kurdistana Sûriye gelek tadarî li zarokê dikin. Çima lê nû dûrbûnek zarokî di vê merhelê de, merhela zarokê guhdanek taybet jê re divê miho guhdanekê bidiyê di ciwanib newiyê dî de lê belê mixabin ne hebûna guhdanê bi va aliyê ku zarok pê re derbas dibin, em dikarin wextê ku dem me re alîkar bê em dikarin bêjin zarok wextê emrê wî ji 10 sala heta 18 salî di vê merhelê de bi rastî guhdanek jê re divê ji ber ku di canibê xwe yê psîkolojî de, di canibê xwe yê eqlî de, di rîayeta xwe ya nefsî de, sihî de guhdan jê re divê. Ê ev ne Peydabûna va mesele dihêlê zarok berê xwe bidê wê wê babeta raştina çek. Baş e, babeta rahiştina çek bê guman zarokan ji xwendinê dûr dike. Di vir de çi bandor, çi metirsî heye li ser wê zarokê mamoste Hesen ku ji xwendinê dûr dikeve? Bi rastî ev babetin herî giring hene ji dûrbûna zarokê ji va mesele û raştina çek. Em ê bêjin zarok di vê merhelê de gerek berê xwe bide xwendina xwe, gerek berê xwe bide ciwanibê fikîra xwe dirist bike, rast bike. Lê belê guhdan ne pê nayê kirin di va ciwaniba de, fe jê re seheltir e û berê xwe bide tiştekî ku wî dûrî va mesele bike. Îcabatin ji tesawulatê zarokê re dibin di vê meselê de. Nimûwek nefsî çêdibe, înfîalî çêdibe, eqlî çêdibe lê belê mujtema ne nearîkar e pê re. Ew seqafet û ew we'î di mujtema de wextê nebe zarok bi tena xwe nikarê xwe bi rê ve bibe. Lîzalek em karin bêjin zarok gelek mesailê ezmatê nefsî pê re derbas dibin wekû qeleqê, wekû şexsîka ne mutekamil pê re çêdibe we bi talî dawidê silûkê edwanî ji dêla ku înfîalatê wî ne werin diristkirin di vê merhela giring. Baş e, di Rojavayê Kurdistanê de zarokê çekdar heye. Rol, dewra wî zarokî di civakê de wê bi çi rengî bê? Yan jî ew zarok çi kêmayiyekê li xwe dibîne heta ku berê xwe didê çekan yanî dixwaze çi tewîd bike mamoste Hesen di şexsiyeta xwe de ku bi çek heldigirê? Bi rastî hemû ji medarisê ilmî nefs jî di vê babetê de û dîrasat û ebhas dibêjin zarok û wextê ku berê xwe bidê raştina sîleh. Teban li vir kêmanî dikeve meharatê zarokê îbdaî de û ê ilmî de. Efkarê wî îcabî namênin. Ew taqek selbî bêhtir. Seyteretê ser zarokê dike we bi talî nêrînên reş, sewdawî dikevine hiş û mîjiyê wî nade. Em karin bêjin ev şexsiya zarokê ê ku dirajê çek di vê emrê de diewidê ser enfê û ev tiştek ne baş e di merhela zaroktî de lê nû sibî zarok li hewiya xwe li şexsiya xwe dikewinênê di vê merhelê de û bi talî dûrbûnek gelek mezin bûye ji wa ciwanibê avakirina şexsiya wî de bi tiştekî sehltir raştina çekê. Baş e pêşeroja wî zarokê çekdar mamoste Hesen yanî di pêşeroj de di musteqbel de çi metirsî ser jiyanayî heye yan jî wê civakê civakeke ku zarok çekdar bê û mezin bê sibe di pêşerojê de çi core civakek wê durist bê û çi bandorê wî şexsê zarok bê ku çek hilgirtibû? Bêguman zarok wextê di elimê raştina çek Di ke mustelehê ilm nefs de em dibêjin irtîcacek nefsî pê re çêdibê. Îstiqrara nefsî yanî edem îstiqrar di hala sîkolojî de çêdibê. We bi talî sebebeke ji mecmueke uqeda re ev uqedê atifî, uqda qelaq ya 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 unfê we bi talî diewidê silûkî ne ne medenî. Çima li ji ber ku ev rîaya wî ya nefsî guhdan pê nehatiye kirin û bi tarî feraxek tê de çêbûye. Îzan em karin bêjin pêşerojê de ev zarokeha wê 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 ewidê ser wa mesailê raştina çek. Baş e, weke Kurdistana Sûriyê, weke doz, wê çi ziyan bigihê de mamosta Hesen? Weke doz. Wellahî ziyanek mezin bêguman wê bigihê de çima lê nû zarok wextê dirajê çek dûrî dûrî xwendina xwe dikevê, dûrî perwerdê dikevê. Wexta dûrî xwendina xwe dikevê, dûrî perwerdê dikevê we bi tevî di musteqbel de di pêşerojê de wê cîlek were cîlek ne waî bê, cîlek ne museqef bê, şerîhek ji xorta wê taqatin wayê selbî wê bar hebin we bi talî mujtema jî wê mehrûm bê ji wa wa kesê ku bi xwendinê diginê teban kesê xwendevan welata ava dikin ew ew şerîha wê nemênin dextor wê nemênin muhendisîn wê nemênin muhamîyîn wê nemênin we bi talî em karin bêjin karîsek îçtîmaî çêbî û we bi taybet wextê ku ev tiştê ha mumenhec bê. Metirsî heye bi rastî ino ev tiştê ha tiştek mumenhec bê ino zaroka dûrî meselê perwerdê û xwendinê û tethqîfê û meharata bibin û berê xwe bidine çekdariyê. Ferqdarîk herî mezin li mujtema dibin lê ino avakirina mujtemaata em hemû jî zanin hemû ulûma da hemû akademî ser muttefiq in ino zarok wextê tu guhdanê di diyê de di vê merhela he de ti cîlê pêşerojê te ava dikê we bi talî wê ev cîlê ha di cîlê pêşerojê di Kurdistana Sûriye de wê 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 zehmet bê bi rastî. Gelek gelek spas ji bo mamoste Hesen Keleş pisporê perwerdeyî ku te li gel min bûyî gelek spas.